Li dîv biryareka Wezareta Şarewanî û Geştûguzara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo her mitreka tabloya reklamê kujmekê pareyî ji dikan û cihên bazirganî bête wergirtin û ev biryare bîye cihê dilgiraniya hewlatiyan. Vî şûlêney û vî vê qeyranê û van ewdiya jî ser alemê teblîq dikin ne şûl e rastî. Yanî heke heqê ruq'ê bidin, heqê gilêşî bidin, heqê zarîba îcazê bidin û yanî mala me dikana xwe edil kim çin malê xwe rînin xwarê. Ero rastî ne şûl e. Bo nimûne ya min 15 mile, ya min dikana min gelek e. Reklama min gelek e. 15 mile pêwîst hezar, 15 hezar, rehê min 300 hezar. Sizalên wêrê, heqê gilêşê, heqê îcarê, heqê kehlebê, heqê gelek pêş xwe şeş avêdine ser. Ya me ev yekê kir. Dikandarek dibêjtin qeyranê karîgerî ser bazarê kiriye û êdî ew kiriyên xwe dernayêxin. Hikûmet jî li cihê harîkariyê hêşta barê wan girantir diket. Xwedê ne di mesleha em de ne, şol nîne, ked nîne, kesb nîne. Yanî em bi zor yanî em ratibêt muwezefan a derêxin. Yanî şol carekê sekinî yanî yê sekinî û bila van tişt van bora li ser milê alemê çekê sivik kin yanî bila giran nekin. Di dîvçûneka Kursat News de li ser vê biryarê Şarewaniya Zaxo diyar kitin ku ev demek e ev biryare hatiye derkirin lê hêşta wan cêbecê nekiriye û li ser vî babetî jî neşên çi lêdwana bidin. Aborînasek jî vê biryarê bi biryareka kujek der heqê hewlatiyan de dibîntin. Çunke dê bite bargiraniyeka mezin ser milên hewlatiyan. Rastî biryareka kujek e. Ser sereray evan kawdanê te vir ke Herêma Kurdistan tê re derbas dibîtin. Hewlatî çi hiqûq nînin. Bes wacîbatê te heyîn. Hewlatî heqekê bi tenê jî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dabîn nekiriye ji xeyrî wacîbatê xwe. Wacîbê xwe yê eda diketin roj bi rojê yasayeka girantir. Wergirtina parey bi ser tabloy, tabloyê, hatiye hilawîstinê bo navê wî, bo unwanê wî, bo destnîşankirina kel û pelêt wî, kartêkirineka gelek ya xirab dê li bazarê ketin. Nexwasme dê li kê ketin, dê li wî ketin ew ê evro ket nav sîkê de û dibînîtin ka sîk çendî hatiye xwarê. Li dîv xiştê jimareyek ya resmê xizmetguzariyên şarewanî li Herêma Kurdistanê ku li Encûmenê Wezîran hatiye derkirin û îmzakirin ku resmê helawîstina tabloyan li cihên karî û bîna û resmê reklama televîzyonî û lêzerî û her şêwazekê dî yê reklamê ji hewlatiyan bihête wergirtin û ku salane her mitreka reklamê ji 3000 dînar ta 125000 dînar ji wan bihête standin. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.